Em roja cil û bergê Kurdî li tevahî gelê Kurd pîroz dikin. Ew kesê ku heta anha di va kêliyê de berxwedaniyekî dikin ku ji bo ev çanda hanê di nava gelê Kurd de were parastin. Ji xwe îro jî bi boneya roja cîhanî ya cil û bergê Kurdî û him jî bi boneya heştê Adarê îro Peymangeha Amadekirina Mamosteyan ya bajarê Qamişlo xwestin ku şahiyeke girseyî li dar bixînin. Ji xwe ev şahiya hanê jî bi beşdarbûna Bi sedan ji xwendekarên peymangehan ji xwe ne tenê em bêjin xwendekarê bajarê Qamişlo ne lê xwendekarê ku tevlî nava vê şahiyê bûne ji Dêrikê ne, ji bajarê Amûdê ne, ji Dirbêsiyê ne, ji Tirbespiyê ne û ji gelek deverê din in jî. Xwe li aliyekî din jî mamoste jî tevlî nava vê şahiyê bûne. Ehmed ji xwe kesê ku tevlî nava şahiyê bûne bi cil û bergê xwe yê kurdî, bi cil û bergê xwe yê filklorî beşdarî nava şahiyê bûne. Ji xwe di serî de jî axaftin hatin kirin li ser navê Yekîtiya Xwendekaran ya Peymangehê. Piştre li vê derê gelek govend hatin gerandin. Ji xwe anha beriya çend kêliyan jî li vê derê ji aliyê komên muzîkê ve gelek stran hatin gotin û piştre êdî weke bernameya wan wê şano li vê derê werin pêşkêşkirin, weke skêç jî wê li vê derê were pêşkêşkirin.